Zehmetê xistiye. Ji ber hindê me ev babeteyê jê girtîn, me jî ev zehmetê xistî. Me jî helalê asê kirî. Sedeha genc peywendiyê min dikin were bavê min qaneh ke heta bes razî bît çi qusî li kiçê nînin. Kiş dikete girî were mala min qaneh ke bes min bidene vî kurî. Hez ke kurekê baş e bes çinkiyê feqîr e. Pare nînin. Seyda bo min mizgeftê bixwaze. Edê em kefîkekê danim. Zi xerîcê zankoyê. Yê muanatê da û yê gunehê da dijî tu li ber mewqi'et internetê û heramî diket. Neşê zewacê biket. Got neştê me jî ke. Em jî hikmetîn. Em jî berpirsîn. We'ya xwe vê çêkeyn, têgeştina xwe vê bedilkeyn. Zeman çi lê hat? Ya Rabbî tu zewacê sehel key bu şebaba. Ya Rabbî dilê dey baba nerm ke ya Rabb. Wekî wî gundê me behs kirî. Hema gotiye saetek û heleqek em hemî lê tifaqê keyn. Xwe tiştekê dîne. Van edeta van modela xira dil bin erd keyn. Bila ew xwe xuda xirab geh ne yek dê xwe xudan ken. Wallahi el-azîm gelek xirab in ez niyasim. Min ê gotiye bavê we ji nê bo bîn hema ê çê bû piştîngê tehemula mesuliyetê û şuara mesuliyetê û rêncberiyê û jinik malê digirît, pareyê digirît, zelamê digirît. Û jiyana û çend ji me feqîr bûn. Û çend ji me destpêkê wextê jinî nayê çi nebû. Hema roja te jinî nayê hemî xanî û sare û zêr û pare û eyal te hebû. Tu bi tinê bûy, jinik tinê bû. Bes Xwedê eyal da û kiç dan û kur dan û pare dan, sare da û xanî û Hêdî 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 jiyana gelek xweş bû. Û Xwedê ew çikî we'dê Xwedê ye. Çî kesê ji Pêxember dibêjit eleyhî selat selam Xwedê kirî ehd ser xwe, niyeta wî ifafa xwe biket, şehweta xwe, namîsa xwe, dehmena xwe biparêzît, gayeta wî ji zewacê ev e bît, bijit îlla Xwedê Teala dê wî zengîn ket. Îlla dê dete wî. Gayeta te ev e bît Xwedê dê bi te dergehê rizqî veket îlla vêca tu dijminê rizqê xwe bî.